Doktor Qedrî Cemîl, Serokê Eniya Guhertin û Rizgariyê ji Mosko li gel min e. Doktor dema te xweş be, bi xêr hatî. Min xwest destpêkê bizanibim tu danûstandinek di navbera we û hikûmeta nû ya Sûrê de ku dî Sûrê hikûm dike çêbûye yan na? Ti pêwendiya yekser heta niha nebûye. Wan nexwest yan jî kesek nebû navbênkar. Wan nexwestiye û ew di pêgeha navendî de ne ku ne tenê ji wa tê xwestin ku pêwendiyê bi me bi me re bikin, pêwîst e pêwendiyê bi hemû hêzên siyasî yên sereke re bikin. Ez wiha têdigihêjim ku li cem wan hin Karên seretayî hene, serayî ku ew ewlehî û seqamgîrî yekem, duyem jî pêkanîna artêşa niştimanî ew jî pirseke niştimanî ye piştî bi sedema reva Beşar Esed û lêdanên Îsraîlê li ser Çek û teqemeniyên artêşa Sûriyê û îro bi di praktîkê de artêşa Sûrî nema bi fermana Beşar Esed artêş çûne malên xwe serbaz çûne malên xwe û firokeyên Îsraîlê jî ew çek û teqemeniyê artêşa Sûriyê ji nav birin û tiştê ku aliyên din nikarîbûn bikira artêşa Îsraîlê dikarîbûn Naveroka û navenda artêşeke nû amade bike vê yekê û ew lihevkirina ku di navbera desthilata a Şamê û grûpên din ên li Bakur Rojavayê Sûriyê bikaribin desthilateke nû li Şamê dirust bikin. Em bi dil bi dilekî xweş aniha dinarin li bi dilekî xweş li hêzên aliyê Bakurê Rojhilat temaşe dikin ew aliyên Kurdî ku herin Şamê bi awayekî ku bikaribin bi hêzeke bi cidiyet bikaribin bi damezrandin û pêkanîna artêşeke niştimanî bê Pêk bê ev ji aliyekî ve erkê pêwendiya li gel aliyên hêzên siyasî gelekî girîng e û em ê xweş bin xweş em kêfxweş bûn bi şandina û vexwendina birêz Farûq Şerع ku ew jî kesayetiyeke xwedî giraniyeke di Sûriyê de û û kesayetiyeke xwedî rûpelekî pak e. Doktor Qedrî, te got Farûq Şerع hate dawetkirin, yanî hûn nehatine dawetkirin ji bo wê konferansa giştî ji bo xelkê Sûriyê tê amadekirin? Ez ne wiha ye, ne wiha ye. Ez em nizanin lîsteya kesên vexwendî çi ye. Eger em bizanibin lîsta kesên vexwendî heta niha em niha nikarin bi pêşwext bibêjin yek lîbûna vê yekê em nizanin. Dixwazî vegerî Şamê? Helbet, helbet. Aniha berî aniha hevpeyvîneke min bi Şam FM re hebû li Şamê. Pexşana wê li Şamê got kengî tê vegere min got dema ku ez garantiyên ewlehî û ji aliyê desthilatê ve werbigirim ez ê vegerim û ev jî tiştekî girîng e. Eger vegerî Doktor Qedrî yanî xeter metirsî li ser jiyana te heye? Ez ji ez ji Şamê de sêzdeyê cotmeha 2013 ji Şamê derketim ji ber ku ew metirsî. Li ser min û jiyana min hebû. Ez dûr jî nabînim ku berdewamiya vê metirsiyê ji wî alî yan ji aliyê din yan bi vî rengî yan bi rengê din li ser min hebe. Êdî fermandariya serkirdayetiya niha jê tê xwestin ku garantiyê bide min ne min tenê ew serkirdeyên ku berê ew jî metirsî li ser wan hebû û garantiyên ewlehî bide wan û ev jî Ev jî rê vedike ji bo pirsine din yên siyasî û ez guman dikim ku dawiyê de wê ev yek pêk bê. Piştî ku HTŞ'ê, Heyet Tehrîr Şam, dest danî ser Şamê, dî Sûriyê hukm dike, tu pêşeroja Sûriyê çawa dibînî? Paşeroja Sûriyê Paşeroja Sûriyê diyar e diyar e di dîroka Sûriyê de ku partiyek bi tena xwe nikare Sûriya pirjimariya siyasî, pirjimariya çandî rewşenbîrî pirnetewe, Sûriya pirnetewe, Sûriya pir ol û bîrûbawerî û Sûriya pir tayîfe ji ber vê yekê Ne pêkan e ku aliyek bi tena xwe bikaribe desthilatdariyê û hikûmdariya Sûriyê bike û wê nikaribe bi vê yekê berdewam bike bi bêyî hevtêgihiştinê li gel beşekî gelekî berfireh û mezin ji civakê ji vî alî yan ji wî alî li ber vê yekê pêwîst e ku em pêya paşeroja Sûriyê Plan û ava bikin bi awayekî li gor hêvî û xwestek û daxwazên gelê Sûriyê. Herdem em li gel biryara 22 54 bûn ji ber ku kilîteke sereke tê de hebû. Kesê ku biryarê dide gelê Sûriyê ye û pêwîst e danûstandin ji bo gelê Sûriyê û di berjewendiya gelê Sûriyê de bê kirin û ev yek her berdewam e. Ji ber vê yekê. Takerewî û di desthilatê de wê ziyandar be bi yek berî her tiştî jî ji wan kesên ku desthilat dest wan de ye û jiyanê jî ev yek tekez kir. Ew rejîma ku di demeke dirêj de bi devê tifingê desthilat bi rê ve dibir nikarîbû xwe berdewam bike. Ji ber vê yekê Tê xwestin di nizimtirîn ast de bikaribe razîbûn û pejirandina civakê werbigire û ev jî pêk nayê bi bêyî hevtêgihiştin di navbera aliyên cuda yên ku vê pirrengiya ku di Sûriyê de heye. Wê demê Doktor Qedrî, tu texmîn dikî meselen şerek di navbera HTŞ'ê, Heyet Tehrîr Şam, û grûpên çekdar de çêbibe ku Tirkiye piştgiriya wan dike? Tu çilo zani ku Tirkiye alîkariya kesekî dike, alîkariya Desteya Tehrîr Şam dike? Doktor Qedrî, ez behsa Ceyş Wetanî Sûrî dikim. Emşat û Hemzat û Sultan Silêman Şah û ewên ku ala Tirkiyê bilind dikin û Li Tirkiyê perwerde dîtine, li Efrînê ne, li Ezazê ne, meselen li Babê ne, li Cerablusê, li Minbicê ne yanî ew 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 hêzên ku Tirkiyê peran dide wan yanî wan xwedî dike. Artêşa ewa ku nav lê tê kirin Artêşa Niştimanî ya Sûrî bi dehan grûp di nav de hene, bi dehan. Ez guman nakim ku bikaribin yekdengiyek di navbera wan de bê kirin ji bo pêkanîna artêşeke yekbûyî ya niştimanî. Ev tiştekî gelekî zehmet e û kesê ku rûbirûyî berengarbûna vê yekê jî bike wê wê ser nekeve ji ji ber vê yekê dema ku rêveberiya operasyonên serbazî bixwaze artêşeke niştimanî bike ji pêwîst e HSD beşek be ji vê artêşê û pêwîst e ku diyaloga kurdî-kurdî li bakur rojhilatê Sûriyê bi dawî bibe bigihêje encamekê û û li Şamê bigihêjine Şamê ji ber ku ji bakur rojhilatê Sûriyê ev jî garantî jê re ye û her wiha garantiyeke ji bo Yekîtiya Sûriyê êdî ev grûp yan ew grûpê din ev aliyê ku hinek xirabî kiribin dibe ku çareserî jê re bê dîtin dibe ku kodengiyeke Sûrî li ser vê yekê jî hebe. Pirseke Ku her kes meraq dike bizanibe. Li gor zanyariyên te, Beşar Esed û malbata wî. Niha li ku dera Rûsya ne? Bi fermî hate ragihandin ku li Rûsyayê ye. Li Rûsya. Ez nizanim, ez nizanim. Zanyarî li cem min tune ne. Bereya guhertin û rizgariyê rizgarkirinê li cem me tune. Ew istixbaratên me bereya guhertin û rizgarkirinê li cem me tune ku em bizanibin zanyariyan derbarê ku Beşar Esed li kû derê ye. Te qet hewl neda Te berê wezîr bûyî li Sûriyê. Te qel qet hewl neda wî bibînî. Na, min hewl neda, min hewl neda. Eger ez 11 salan li Mosko rûniştim û ew wî hewl neda ku pêwendiyê bi min re bike. Baş e ez ê çima pêwendiyê pê re bikim? Ew di cê biryarê de bû. Ji ber vê yekê destpêşxerî li cem wî bû û wî gaveke wiha neavêt û ez jî nikarim destpêşxeriyekê tevî desthilata defakto ya niha pêwîst e ku ew vê gavê bavêjin û ev ji erkê wê ye pêwîst e bike. Em li gel wî cuda ne û niha ew kaxezeke şewitî ye. Çima ez ê pêwendiyê pêr bikim û ji bo çi, ji ber çi, çima? Tiştekî din, tu texmîn dikî ku Esed li dadgeheke navdewletî were mehkemekirin? Bi rastî ev tiştekî yasayî, dadwerî, dadmendî ye. Ev eger dosyeyeke dadgehê pêwîst e ku li Sûriyê bê dadgehkirin. Li Sûriyê, li derve ew ê ku nema ne pêkan be li ser li xaka xwe li welatê xwe bê dadgehkirin ew li derve tê dadgehkirin. Lê eger hikûmet bê hikûmeteke Yekîtiya Niştimanî bê damezrandin ez guman dikim ku tiştekî hêsan e ku Sûrî Wî radestkirina wî daxwaza radestkirina wî bikin bi dosyeyekî dadgehî û dadwerî ku di navbera Sûriye û Rûsyayê de rêkeftinek hebe derbarê danûstandin û alûgiriya van dosye û kesên vî awayî. Doktor Qedrî Cemîl bi xwe Kurdî qasî ku ez Dizanim min 2017 li Cinêfê hevpeyvînek te re çêkir te got ez Kurd im. Kurd neteweya duyem in li Sûriyê. Tu pêşeroja Kurdan li Sûriyê çawa dibînî? Neteweyê Kurd li Sûriyê beşeke ji gelê Sûriyê û ne pêkan e ku kêşeyên wan çareser bibin eger ne di çarçoveya çareseriya Sûriyê bi giştî be. Çareyeke take bi tena xwe nîne ku li Sûriyê bê çareserkirin. Pêwîst e ku em li kêşeya Kurd li Sûriyê temaşe bikin ku beşeke ji Pirsa xebatê û kar di ber demokrasiyê di Sûriyê de ji ber vê yekê pêwîst e ku serkeftin ji min re bêje çima ji ber ku ew bi vê awayê berfirehtirîn hevpeymanî wê bê dirustkirin ji bo ku gelên Sûriyê û ji bo ku gelê Kurd bigihêjin mafên xwe. Ne ku tenê ew tenê pêwîst e ku hevsozî û hevgirtin li gel hemû aliyên bi rûmet û di Sûriyê de bê kirin ji bo ku bikaribin bigihêjin mafên xwe ji ber ku ew ew zincîr û benda dîktatoriyetê îro hatiye şikandin pêwîst e ku Kurd berê xwe bidin hemû Sûriyan ji bo ku alîkariya wan bikin di wergirtin û stendina mafên xwe yên rewa yên ku ne dijberî Yekîtiya Sûriyê gişî ne. Li Sûriyê Kurd bibin xwedî mafekî wiha ku otonomiya Kurdistana Sûriyê hebe? Ev mijar pêwîst e bibe cihê danûstandin û gotûbêjê di navbera hemû Sûriyan de li ser maseya diyalog û danûstandinê ya ya mezin û berfireh. Ev bi aliyekî tenê nayê çareserkirin. Kurdên Sûriyê wê li gel birayên xwe yên Sûrî yên din Di vê mijarê de gotûbêjê û diyalogê bikin pêwîst e ku em bigihijin hev têgihiştin û sazanê. Kêşeya me ew e em heta niha li Sûriyê em nizanin bigihê. bigihêjin lihevkirin û sazan û hevtêgihiştinê ye. Heta niha em negihiştine wê gotina ku jê re tê gotin hev hev lihevkirin û sazanê û tewafuqê di navbera her aliyan de pêwîst e ku her aliyek hinekî tenazulê bike û ji hin daxwazên xwe dakeve ji bo ku bikaribe bigihîjin di hevtêgihiştinekê û lihevkirinekê. Pêşeroja Qesedê te got pêwîst e bikeve nava artêşa Sûriyê. Weke hêzeke Kurdî di nava artêşa Sûriyê de be yan jî bihele di nava artêşê de. Ev pirs pêşwext e niha em behs bikin. Wê bila bêne Şamê, herin Şamê bibînin ku beşek bin ji artêşa niştimanî dema ku bersivekê ji min dixwaze di ber wan de pêwîst e ew girêdayî hûrgiliyên ku piştî ku lihevkirinek li hevkirineke seretayî bê kirin di navbera hemû Sûriyan de Di çarçoveya diyaloga niştimanî ya berfireh de. Çûyî Şamê bi xêr, te Kurd li Şamê dîtin. Kurdên ku çûne li Şamê mafê xwe bixwazin. Tê weke Kurdekî piştgiriya Kurdan bikî? Ez piştgiriya mafên rewa ji bo hemû kesên stemliwanbûyî, hemû kesên ku stemlêbûyî ez berevaniyê di ber wan de dikim. Na ez behsa na tu xwe Kurd na biborî. Belê belê. Tu xwe Kurd dibînî nabînî na? Helbet ez bi eslê xwe Kurd im lê ez Sûrî me û berjewendiya Sûriyê ji min re girîng e. Çareserkirina doza Kurdî di çarçoveya mafên rewa di çarçoveya Yekîtiya Sûriyê bi giştî de. Baş. Bes yek xulekê. Dema ez bûme komûnîst, bapîrê min Qedrî Cemîl Paşa ban min kir, ji min re got tu bûyî komûnîst, min got erê. Got kurê min, dema ku yek kesek nan li mala wî tune be, çawa wê nan li kesên din belav bike? Min jê re got. Babo, em ketin serdemekê eger tu nan ji hemûyan re nebînî tu nan ji xwe re jî nabînî. Doktor Qedrî, ev şuî komûnîst. A, a, ji min re li min erî got baş, baş e, baş e, baş e. Te wiha biryar daye. Biro bimeşe lê bi sûnd bi Xwedê eger ez carekê bibihîzim ku tu vegeriya te xayîntî bi hevalê xwe kir ne ez te nas dikim û ne tu min nas dikî. Doktor baş e. Ev baş e. Hûn Qedrî Cemîl gotineke mala we binemaleke mezin e dîrokê. Mal binemala Cemîl Paşa ku naskirî ne weke Kurd lê hûn komünîst Doktor Qedrî hûn komünîst we ji bo kesên din xwestiye berî ku hûn ji bo xwe bixwazin. Mişkila we komünîstan ev bûye yanî. Mesela Kurd li wê derê bindest bûne li Sûriyê. Ti maf di dest wan de tune bûye. Ziman qedexe, dibistan tune, nav tune, tiştekî Kurdan tune. Hûn Kurdên komûnîst we gotiye em dixwazin hemû tişt her kes mafê xwe bi dest xwe bibîne lê weke Kurd we ji bîr kir ku hûn Kurd mafê mafê Kurdan tune. Di dawiyê de di dawiyê de dixwazim tiştekî ji te re bêjim. De Gaulle, General De Gaulle hevokeke wî ya navdar heye. Em niştimanperwer in. De Gaulle got ji gelê xwe hez dikim. Kesê Niştimanperwer ne ku ez niha mecbûr im xatir bixwazim naxwazim bibe bibe cîdalek navbera min û te de lê kesên netewa xwe bixwazin, ji netewa xwe hez bikin. Mafê netewa xwe bixwazin nayê wê manê ku mafê netewa din naxwazin. Em Kurd mesela hin mafê xwe dixwazin Doktor Qedrî, hem jî mafê netewa din dixwazin yani. Şoreşger li cîhana erebî xwîna xwe di ber hemû gelên stemlêbûyî di nav de jî gelê Kurd xwîna xwe rijandin. Hûn li Iraqê vê yekê dizanin. Biborîne te her dibî li Iraq ez yek ne li Iraqê me li Hewlêrê me Kurdistan e û ez ne ji vê derê me doktor ez ji Kobanê me yanî ji Rojavayê Kurdistanê me lê melûma ji bo melûma ji bo zanyariyên te yanî. Gelekî spas doktor kêfa min gelekî hat bi rastî sohbeta bi te re hevpeyvîna bi te re gelekî xweş e. Vekirî, Doktor Qedrî Cemîl, Serokê Eniya Guhertin û Rizgariyê ji paytexta Rûsya ji Moskow.